Îro 23 Sibatê Koalîsyona Navdewletî bi serkêşiya Amerîka dest bi vekişîna xwe ji baregeha Qesrikê kir. Ev çend roj in ku bi dehan kemyonên mezin ji Iraqê derbasî Sûriyê dibin û ber bi Qesrikê ve diçin. Baregeha Qesrik yek ji baregehên herî mezin bû li Sûriyê. Ew dikeve nêzî riya Emforê de di navbera Hesekê û Til Temrê de. Belê ev vekişîn tê piştî çend rojan ji vekişandina koalîsyonê ji baregeha Şedadê û Tenefê. Qesrik di sala 2018 de hatibû çêkirin û dihat nasîn bi giringiya xwe ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê. Di rojên dawî gelek raporên navdewletî behsê dikin ku Amerîka dixwaze xwe bi temamî ji Sûriyê bikişîne. Hebûna koalîsyonê li Sûriyê di sala 2014 de dest pê kir. Lê di dema dawî de tenê nêzî 1000 leşkerên Emrîkî li Sûriyê mabû û hin zanyarî dibêjin ku di qesrikê tenê de nêzî 700 leşkerî hebû. Ev vekişîn tê di demekê ku çalakbûna DAIŞ'ê û radeya êrîşên wê zêde bûye. Hin çavkaniyan ji me re diyar kir ku ev vekişandina ji qesrikê vekişandineke bi temamî ye ji vê baregehê, lê ema veguhestina van kelûpela û leşkera ji bo Herêma Kurdistana Iraqê wê çend heftiyan dirêj bike.